Navê min Izzet e. Destpêkê min dest vî karî kir, ez zarok bûm. Ev bî 10 sal nê min bûye ez vî karî xeyatî dikim. Û yanî heger tiştê ji na meselen çi warê pîşiya min ez didirûm. Yanî wekê dibên meselen çi kar bê di bin makînê re diçê ez wî karî dikim. Heger bi elgî bê, sfinj bê, cilê kurdî bê, cilê soranî bê, badinî bê ferq hîç min re nake. Yanî çi kar bê ez dikim yanî. Lo em vî karî gişkî dikim yanî sibê heta êvarê em îş dikin li vê derê lo meselen heqê nanê xwe derxin, heqê kiriya xwe, avê xwe meselen û em ji bo ji bo destê xwe ber kesî ji ve negirin. Em li vê derê yanî çiqasa bêjin erê vê derê jî Kurdistan e û ciyê me giya ye Kurdistan ê hemû ka ye jî ê hemû Kurd Kurda ye. New ferqlî hene taban qumaşê rind jî heye û ê ne rind jî heye û yanî qumaş ferqlî yani qumaş zor hene zor enwa qumaş jî hene meselen qumaşê saten heye kiten heye cêns heye yanî qumaş pir in enwayê xwe bi zor in yanî. Ki heseb noyê qumaşê jî meselen zibûn tê ji min re tînin meselen dibê dikê vê bi çendî bidirûyî ez divêr dibêjim meselen heseb modelê tu hez dikê meselen model hene bi 5000î de hene hetanî bi wereqakê bi du wereqa. Yanî gor modelê wan hez dikin ez ji wer bidirûm. Hûn kîjan modelê hez dikin ji min re modelekê wînin min re bê eynê viya ez bêjim temam eynê viya meselen here sibe de were îşala xilas dibe yanî. Wekî dibên cilê meselen cilê ê daweta jî didirûn meselen ê daweta wekî viya em bêjin meselen em didirûn ê hefelata ê sehrata ez ji wê jî didirûm. A îşê karê min wergoniye heta niha ez min nû jî li êrê Kurdistanê min vekiriye wekî dibên sê çar mehê min li vê derê bûye elhamdulillah elhamdulillah ji Xwedê re yanî ewê min jî bûne yanî zibûnê min çê bûne û zibûnê min gelekî ji min hez dikin têne ba min jî û naçin di derê din jî yanî. Hemû Kurd jî bi izna Xwedê hemû jî yek in. Û înşallah jî û Kurdistanê bibe dewlet jî û em ê hemî serê xwe ji pê rakin û em ê herin û werin li vi dere û bajar bajarê me û bajar bajarê we jî û bajarê hemû Kurda ye jî. Înşallah bi iznê Xwedê wekî dibên wê Kurdistan bi ser kefê, wê Kurdistan rabe li banî jî bisekînê, ew jî û miletê xwe jî û û elemê Kurdistanê jî bi izna Xwedê. Ê tabî ki em jî dixwazin berlemanê me û hikûmetê me bi serkeftin bê û ne bes miletê ê Yekîtî bê, Azadî bê ferq nake. Em dixwazin hemû bi serkefin û hemû destê wan yek bê. Em dixwazin hikûmetê mesela Kurdistanê ki bi serkeftin bê û bi ser kefê û wekî dibên giştî li piştê hev dibin. Ez rastî birîndar şola me lêre rongoriye evet ronit goriyet sara pencer û xesl û Brîtyer bi şolane ku şolet me rojê zor sare têne nik me yanî şoleka elhemdulillah baş e xerabîş niye wez'etiye aram e. Pêş fetrek pêşinûke hindek qeyran me hebûn bes taze înşallah ê çêbûy bazarê xweş bû eve. Sebaret wan sare ew ê taxir rûnit gorin hindeka her çende sed kêmekî ji wehede bes hindekî hey neşin zû rûnit gorin barê madiyê wan zorê baş niye. Yani her çi rexekî em zor cet hind xizmeta wan de yani zor misaade wan kesaş dikin bes Hindî zû rûnibgorin û her tiştekî şebî em ê di xizmeta xelkê xwe de û em hemê pêk ve em hemê wekî bira ne û em pêk ve ku şolek em lê dikin bo miletê xwe ye û bo şola me ku bo xelkê me ye û sarêt wan tewaf bin û çi eyb lê nebe. Me zor new'êt rûnê tey xas new'êt rûna ne ku belkî te reklam me bibêm belkî ku new'êt rûnayê xerab û baş zorê tey bes zorî mile xelkê me elhemdulillah baş e rûnê baş tê dikin û sarêt xwe parêz dikin. Hêvîdarên bi xelkeş ku hîç mişewişek nebît. Em hez dikem ku em biçine ser dengdanê bo me xira baş em xir Kurd ku pêk ve bîn, di serbilind bîn û di serkeftî jî bîn. Ez hez dikem yanî hemû xelkekî Kurd bo şolê çite ser dengdanêkî ku şolê di xira hebin, şolê di xira dê baştir bin û Dengdana hingo xelkê Kurdistanê di ser kevîtin û Kurdistana me şîşila dibîte dewlet. Xelkê me hindê am ku çi dengê bidetin yanî bo ku miletê me, bo şolêt me, bo ku xelk nehez û neyarêt me dilê wan bi me xweş nebîtin. Eger nûke her çar parçe dewrûçanê me nehez û neyarêt me ne em pê xweş e yanî ku em heme biçine dengdanê em heme yek rêz bîn dê serkeftî bin înşallah. Em navim Bîlal a. Umrê malê 64 im bes lew gundê jiyame li hîç zêdî nijiyame. Lewana 15 20 sal de bî ew îşê min a. Masî deynim û penîrî deynim û rûnî deynim û hemû îşana be xwe dikin li malê xwe be xwe manekin. Erê wela xerçê gundî goparî me û nahiye şîn dara şekran e û. Em hindek şîrî be xwe dikirim li xizmekanî xwe li cîranekanî xwe, masî li cîranekanî xwe dikirim û difiroşim û li xirzê ji loman dêtin û birên çê dê şîrman pê bê li wê dê loman dê. Kabra heye elan li mentîqê Mûsil şîr heye li mentîqê Zaxo heye lêrin ye diçîn li wê deynîn. Yan penîr û jajî destîn li Çûyistana, li Diyana dînîn, li Sarqurnê dînîn, li Qeladizê dînîn. Ma ser ser im, ser çaw im. Baş î. A, ser ser im. Be pênc hezarî dû kîlo. Na, na, biz numer. A, a, biz numer. A, lêre temaşa bike. Wextê merî sav nima. Maya bes kima. Walla li marê şîrekey hêwên de germ dekin li saegî dadenên û û çi germ bû di nav ew peqrezane dikin bes kaka ema peqrezê şîne de biçin lo biçine peqrezê lo Îranê li Îranê bînin. Peqrezê mastê nebî mastê tê hêwên kin. Bira nero na mareke lola. Allah be temahî tu xwe. Na na ba ba. Di kulek na tu nima lakina min heye. Ser serim, ser serim bên, ser çav. Çê wasi, ka to ru mer çê birdiya. Mer rengo çê wasi bu, re perezê çê bu. Perezê çê bu. Ê necat. Ka ru doşi mer. Be Quran denge dem ku işê başîn lo bikin. Wallahi işek emin hezim lê hemû tiştekî yê xom bî. Ew strana ew mastê wê neken yê xom bî. Fafon bî yê xom bî. Turumbêl bî yê xom bî. Tiştê xom bî hewce be çi cêdî nebim. Dencê ji lo hindê dem ku kabra însanekî baş bî.